Belê temaşevanên birêz li ser vê yekê radiwestin li ser tometên Aldar Xelîl yên ku arasteyê Encûmena Nîştimaniya Kurd li Sûriyê kiriye di hevdîtinekê de li gel kenala Rojava ya bi ser PYDê ve ku hatibû encamdan tê de behsa çendîn xal dike û tometan arasteyê ENKSê dike, hem behsa Efrîn dike, behsa danûstandinan dike, behsa Herêma Kurdistanê dike û behsa binpêkirinên encamdana binpêkirinên grûpên çekdar dike. Li ser vê yekê du mêvanê me hene birêz Newaf Reşîd Serokê Nûneratiya ENKSê li Herêma Kurdistanê û birêz Beşar Emîn endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya. Em ê van tometan yek bi yek em ê şirove bikin li gel mêvanê xwe. Destpêkê de eger hevkarên mir amade bin em ê yekem vîdyo temaşe bikin. Eger ji me re bînin ser ekranê bi hev temaşe dikin. Kerem bikin. توقف مباحثات أو الحوارات بين البينكي والأنكسي في روجافا هو مؤكد بأنه من التوجيهات من المخابرات التركية، فلولا التدخل التركي بالأساس لما كانت تلك المفاوضات ستكون بتلك الصعوبة ولكانت الأمور ستحل بسهولة جدا، ولكن نتيجة التدخل التركي طرف الأنكسي لم يكن يستطيع أو بمستطاعه أن يقبل بعض الأمور أو يتبنى بعض المواقف، وهذه الأمور كانت عائقا أمام تطور تلك المفاوضات. Belê temaşevanên birêz careke din bi xêr hatina her du mêvanê xwe dikim. Birêz Beşar Emîn wê diriya telefonê li gel me be û li stîdya Arkê jî me mêvandariya birêz Newaf Reşîd kiriye. Serokê Nûneratiya ENKSê li Herêma Kurdistanê bi xêr hatina te dikim birêz Newaf. Te li vê perçe vîdeoyê te temaşe kir, te lê guhdar kir. Aldar Xelîl dibêje ENKSê tevaya fermanên xwe ji Tirkiyê werdigire ew bûye sedema rawestandina danûstandinan. Eger fermanên xwe ji Tirkiyê wernegirtiba niha danûstandin bi dawî dibûn. Dixwazim bersiva te bizanim. Spas, silav û rêz ji bo te. Serçava. Û ji bo hemû temaşevanê û karmendê Arkê. Wala ji xwe Eldar Xelîl nerawestiyayî ji destpêkê hetanî ana. Min temaşe kirin hemû vîdeoyê ku hatin gotin û bi tê de ştexilî tiştek bala min kişand. Di dema rejîma Sûrî û hemû rejîmên şimûlî û Sûriya bi giştî û dewletên erebî gelek ji wan a. Her wextî Îsraîl kiribûn ji xwe re weke elaqak bizmarek û êş û jan û nexweşiyê xwe û gelen fesada xwe û xirabiyê xwe hemû pê ve dadileqandin dikir digot sûcê Îsraîl e. Şîr nedima di sikakê Qamişlo de û di Şamê de û di Helebê de digot Îsraîl wiha kiriye. Û her wiha jî li Misrê û her wiha jî li Iraqê ev dewletên ku rejîmên şimûlî bûn li ser. Ew jî anha hez dike ji xwe şerek di navbera Kurda û Tirkiya de vekiriye, xelk divê bi delaleta wê weke pkk şerê Tirkiya bikin. Xwe ji bîra dike ku ewîna bû sersebeba 5000 gund vala bû di Kurdistana Bakur de û nîvê wan bûne Tirk anha. Nîvê wan bûne Tirk li Enqere û li Stenbolê û nizam çi. Xwe ji bîra dike di devê xwe de behsa Demokratîk Kurdistan Iraq dike û xwe ji bîra dike ku Tirk ji erda Kurdistana Iraqê dagir kiriye û bihana ji Tirkiye teqdîm dike ji bo Tirkiye derbas bibe xaka Kurdistana rêzgar û ago aram û ago xelkê me û Kurd di hemû dinyayê de bûye weke sîwanekî ji xelkê. Xwe ji bîra dike bûye bihana teqdîm kir ji Tirka re ji bo bên Efrîn dagirê bikin û Serêkaniyê dagir bikin û anha jî tiştna ji war e bihanena ji war teqdîm dike ji bo sibênî bêne Amûdê û bên deverê dû dibin. Ême yanî mixabin ji xwe di bin metirsiya behsa diyalogê dike û diyalogê diyalog berdewam bû Xort û endamê me û layîngerê ENKSê û ê partiyên di hundirê ENKSê de kirine zindana de. Rehmetiyê Emîn kuştin ji şkencê de di wexta ku hîna hibra belga demanata di navbera Mezlûm û sefîrê Emrîkî û di her du şanda de hîna ziwa nebûbû xwe. Evana hemû nabînê bahane di rawestina evana hemû Tirkiya wiha kirin. Tirkiya Fuad Brahîm ev pênc salî wî şeş salî kiriye zindana kes nizanê çarenûsa wî çi ye. Tirkiya Adil Omer Ebu Adil Cemîl Omer girtiye. Tirkiya Behzad Dorsin hevqa sal kes nizanê ku ye. Birêz Newaf yanî te jî niha te anî ziman. Ev ne cara yekê ye Aldar Xelîl tometan arasteyî ENKS'ê dike. Yanî ev e çendîn carê tometan arasteyî Encûmena Niştimaniya Kurd li Sûriyê dike û dixist wê wê de ku ENKS'ê bûye sedema rawestandina danûstandina. Ji ber çi niha careke din êrîşî ENKS'ê dike di vê demê de? Ez êrîşa wê ji xwe li ENKS'ê dike ne amade ye, ne xwediyê beryarê ye. Ji bo bahana û ji bo bibêjê ha ev in sedemê ku ez nikaribim ji xwe ne xwediyê biryarê wek min got jî destpêka wê de roja ewil diyalogê de û hetanî anha û ewa ku navê wê kirin yekrêziya mala kurdî û a ku nebaweriya enkesê çêbûbû dibin tekezkirin û demanatê Emrîkiya û Mezlûm Ebdê de qebûl kir enkesê ku derbas bibe bi hîwarata ser ku dizanê ne xwediyê biryarê û qerarê ye. Dixwazê bibêjê ev in sebebê ku em ez nikarim berdewam bikim. Bes her kes dizanê biryar ne awê ye, biryar li ba rejîmê ye, biryar li ba Îranê ye, biryar li Qendîlê ye. Berî du roj sê roja min berî ez bêm belkî min tiştek dît. Emrîkiya gotiye gotiye ême berê jî soz û peyman hebûn hemû karê xwe me kir ji bo xatirê emrî Tirkiya derbas nebê bes hetanî ku çekdarê PKK û hetanî kadroyê PKK li ser erda wê Sûriya wê Rojava di bin metirsiyê de be. Dibîne PNK fermanên xwe ji Îran û rejîm û Qendîlê Ez ne bes wilo dibînim ez dibêjim anha dema dawiya wê hatiye. Teslîm û stîlama wê ji 2012 de wextê teslîm û stîlam kiriye anha mayî teslîmî wê bike. Wextê ku Der'a diçê dikevê radestî rejîmê dibê. Çawa aldarê ku xwe kiribû harisek natorek bekçîk li ser xaka Rojava bi teslîm û stîlam kiribû ana dema wê hatiye û bi tewafuqek bi erênî ku bi tewafuqek Emrîkî û Rûsî û Turkî wê vegerê devera xwe îcarê ji bo hemûyî têxê stûyê wê de. Mixabin îcarê ez li aliyê dî ev ji xwe perwerda wî perwerda rejîmê û van rejîmê şimûlî ye û qewetê bi kar tînê û çekê û hebs û zindana bi kar tînê. Xelkê me kiriye di rengekî tirsê de di bin metirsî kegelkî mezin wextê dibînê Rehmetiyê Emîn tê kuştin. Her yekî xwe dihesibînê wextê ez jî wiha bikim bi vî rengî xelk nema bersiva wî didê. Ya na ê min ez dibêjim ji xwe heger mêraniya wî heba û gerek anha di vî wextê di vê dema anha de ez dibêjim gerek ji enkesê bê ji şanda enkesê bê ji serokatiyê bê gerek hinek banekê got bibêjin tu mêrî kerem ke were Weke hemû dinyayê, weke hemû xelkê ku bi hevrik di welata de jiyanê dikin, bibêjin werin em derbasî munazerakî bibin, hetanî ku ji bedêla ku tu herê di xulika de biştexlê û kes tune li te vegerînê û dîfaê di ber dibêjê amade ye wê bê dîfaê di ber Lahor de bike, wê dîfaê di ber zanim kê de bike, amadeyî wê xelkê Rojava bînê Bike ardû li vê dê bidê kuştin ji bo berevaniyê di ber girêla bike û ber xweşbîra dike ka ê wî çi ye yanî mayî tiştek nemayî ji bo başûr jî herê ji xwe rojava û bakur çûye ji bo başûr û rojhilat jî bigihê herduka û dawiya Kurdistanê nabîne yanî tu dibîne di demek nêzîk de di rojên bê de pêşerojê de wê navçeyên kurdî were radestkirin ji bo rejîma Esed bi rêkeftinek Em bêjin navbera Rûsya û Tirkiye û Amerîkayê de li gor axaftina te. Ê min metirsî wiha heye. Metirsî wiha heye di vî dema anha de. Wek tiştê tê xuyanîkirin tê tê eşkerekirin li ser erdê rejîm hilbijartinê dike, rejîm xelkê dikuje û rejîm hîna berdewam e û her wextî jî doz dike ku destê xwe pencê xwe vegerînê weke dema berê li ser Sûriya bi giştî wê ez dibêjim a ku herî hesan a herî sehl û hesanî wê devera Rojava bê ji ber ku Rojava bil esas bi eqd û hatiye radestkirin ji bo yê PYD. Birêz Beşar bi xêrhatina mêvanê xwe Birêz Beşar Emîn endamê Polîtbüroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya jî dikim. Niha bi riya telefûnê li gel me yê. Birêz Beşar hevdema te baş be. Dixwazim nerîna te derbarê yekem tometa Aldar Xelîl ya ku arasteyê ENKS'ê dike. Dibêje ew bûye sedema rawestina rawestandina danûstandinan fermanên xwe ji Tirkiyê werdigire. Dixwazim şiroveya te nerîna te li ser bizanibim. Kerem bik. Silav û rêz ji we re ji Arkê re û ji mêvanê we re birêz Newaf Reşîd re û ji karmendê we re. Bi rastî ez dibêjim xuya yê û eşkere yê meseleyê ev ev tesrîhatê Aldar Xelîl ez dibêjim resail in ji me re eşkere ji me re dibêje ez nakim. Eşkere yanî ev hicet in ev zeraein wextê ew zane bi têkiliyê me bi tirkar hene wextê ew zane gem em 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 xizmetê ji tirkar dikin, çima ew ji pêşî de çima qebûl kir û bi me re têke mufawedat. Ez dibêjim ev hêya me me gelek îtîfaqat berê kirin, a Hewlêr yek kir û Hewlêr du du û a Duhokê û a niha jî em mufawedata dikin û ew zanin jî bê ê berê jî îtîfaqatê berê kê xera dikirin û ez dibêjim ev hena resail in ji me re dibêje ez nakim, dibê ez mufawedata nakim lê wê nabê ser me. Ne wê wê ji xwe re zera û hiceca çêke wê bavê ser me. Ez dibêjim kar bi netaicê xwe ne, bi encamê xwe ne. Kî ji me ketiye xizmeta tirka emeliyen, emeliyen ji wextê Efrînê heta hindî Girê Spî, heta hindî Serêkaniyê, heta hindî îro li Başûrî Kurdistanê kî ji me karê wî dikeve xizmeta tirka. Xizmeta tirka ne tena wextê li Efrînê tê gotin Dibêjin bera bi xelk venegerin ciyê xwe, dipirsin yanî wek Aldar dibêje no bera yanî naxwest xelk vegerin dibê wextê xelk vegerin Efrînê yanî şeranê didin îhtîlalê, îhtîlala Tirkî. Li kwê li kîjan cî niha li Colanê niha li Colanê wextê Îsraîl bir xelkê derşê ciyê xwe warê xwe berda û reviya hatin dera man erdê xwe ve. Niha wextê lîwa Eskenderon dan Tirka berê Wextê Fransî, wextê çi, wextê Îtîfaqa Sykes-Pîco, wextê Duêrê, wextê Eskenderon gihaş, lîwa Eskenderonê gihaş Tirka, ji xelkê lîwa Eskenderonê got dev ji lîwayê berdin û werin werin Sûriye. Kesî ev nekiriye, di tarîxê ev çê nebûye, xelk ji miletê xwe re bibêjin li gor tebîra wan divê îhtîlal kiriye, kesî negotî ji muhtel re bihêlin û bera ji ji wan re bi û ji erdê xwe bigerin û werin û îro jî Wextê berî niha ji me re digotin ka ma hûn karekî nakin ke ev xelkaya vegerin ser erdê xwe, ser mal û milkê xwe. Wextêk dest pê bû ke me kar li encumena me heger di riya îtîlafê re bi, heger di riya Amerîkana re bi, heger di riya kê re bi kar nibûn yan piştî guhertina ke di îtîlafê çêbû kar nibûn ke xelk vegerin erdê xwe, xelk vegerin welatê xwe, vegerin ser mal û milkê xwe. Wextê kar bû vî rengî. Îro dibê wela şeranê didin îhtîlalê û şeranê didin nizanim çi. Yanî dibêjin ev cihê çûyê û xelkê yê bera ji wan re bê û bera texîra demografî çê bibe û bera xelk nê nuh têkevênê û bera û bera û ber. Ev heye li alîkî. Li alîkî tu were başûr. Kî mesûl e di ber no ev êrîşê Tirka gel ser Em ê behsa vê xalê jî bikin ji ber ku tomet arasteyê Herêma Kurdistanê jî kiriye lê niha em behsa tometên ku arasteyê ENKS'ê dikin dibêjin fermanên xwe ji Tirkiyê werdigirin. Em ê her li ser vê xalê berdewam bin hevkarê min ji kontrolê vîdeoya duwem jî ji me re amade kirî em ê bi hev temaşe bikin û car din wiha digerin. ELNKS مسيرون فهم كأشخاص أنا أعرفهم يعني لا يستطيعون تجاوز العتبة أو الحد الذي وضعه لهم تركيا طبعا تركيا تتدخل بشكل مباشر عبر بعض الشخصيات في أنكسي وتتدخل عبر حزب الديمقراطي الكردستاني. Belê. Bên ser tometa duê jî birêz Newaf ewa ku niha te jî te li gel min te guhdar kir dibêje Aldar Xelîl ENKS nexwedan biryarên xwe wekû niha me destpêkê jî got û Tirkiye di riya hin kesên di nava ENKS'ê de destwerdanê di biryarên ENKS'ê de dike. Ji xwe niha Birêz bavê Lorîn jî anî ziman. Êma berî ku em derbasî van rêkeftina bibin ji 2013 de em li Îtîlafê de ne. Îtîlaf jî muaredeya giştî ye a Sûriya muaredeya opozisyona giştî ye û meqerê wê Tirkiye ye li Stenbolê ye. Em beşek ji wê muaredê ne destpêka wê jî ew bû. Wexta ku rêkeftina Hewlêr yek û di do û Duhok jî bi me re kirin dizanîbûn ku em di Îtîlafê de ne û em li Tirkiye ne. Wextê ku biryara diyalogê jî hat standin wek dema pêşî min got ser ku nebaweriyê me çêbûbûn dizanîbûn ku em li Tirkiye ne. Ême tu biryar li ba Tirkiye tune ême ê ku anha ewana Bera behsa xwe bikin, bera xelkê me nekujin, bera xelkê me nekin hepsade, bera xelkê me yek ji ew belga demanata a ku bi şeş xala çêbû a ku derneket ser ragihandinê, ser esasê ku derkete ser ragihandinê bi hewbeşiya nûnerê Emrîkî û nûnerê Qesed, serokê hêzên Qesed Ku derketa ser wê, ewana hîna hîna derneketibû, nehiştin derkevin ser ragihandinê binpê kirin. Binpê kirin bi hemû xalê wê, bi girtina xelkê me, bi şerê ragihandinê wek anha dibêjê bi hemû. Ez dibêjim diyar e û ne ne nayê wê wata ku em dîfaê di ber xwe de bikin bi qasî ew ê tometê ne ê ku Efrîn Efrîn bûn sedema dagirkirina wê ne, xelkê wê destpêka wê kirin dirû beşeriyê weke bi erebî dibin kirin mertal. Wexta ku çûn ketine kampa de îro roj dixwazin vegerin bi alîkariya xelkên welatparêz, bi alîkariya opozisyonê, bi alîkariya nûnerên meclisê di wir de Bi çi rengî bê hez dikin vegerin îro roj şerê wan dikin. Ya yanî di dîrokê de tarîxê de çê nebûye yek bê welatê te dagir kir dibêjî madem te dagir dikir selamu aleykum ez herim ji xwe wê texîra demografî. Ê ku alîkar kirine bi guhertina demografî PYD di deverê kurdî de di hemû di hemû parça de di parçeyê bakur de û di parçê rojava de taybetmendîk Wê heye wexta ku erdê tu vala dikî tu ji xelkê xwe re dibêjî neyê vegere ser erda xwe xaniyê xwe ew xanî vala namînê ji xwe xelkê têkeviyê de ma wê çawa bibî. Îro roj gerek tu arîkar ba wexta ku xwest birevê ji bo mûşeka û ji bo kuştinê û ji ber kuştinê û ji ber dixwest derkevê xwe bidê alîkî wê kire mertal ji xwe re. Wexta şer temam bû ewana derbas bûn gozê ser xaka xwe bimînin gona nemîne. Baş yanî ev tometên Aydar Xelîl yanî dixwaze bi yanî bi hemû rengan bi her şêweyekî tometan arasteyê ENKS'ê dike da ku têxe histê wê de ku danûstandan danûstandin ne giyanserî bi sedema ENKS'ê ne bi sedema PYD yan jî PYNK'ê. Bi tenê armanca Aldar Xelîl di dema niha de ku van tometan araste dike da ku bi dawî werin ev danûstandin û bi ser nekevin. Em ê bên li ser tometa siya eger hevkarî min amade bin ew jî li ser encamdana binpêkirinên grûpên çekdar. Aldar Xelîl dibêje ENKS'ê encamdana binpêkirinên grûpên çekdar li her sê navçeyan çi Efrîn bi serê kaniyê bi Girê Spî bi perde poş dike. Hev temaşe dikin. يعني هم عندما يقومون بإطلاق دعوات بهذا الشكل و يقومون بدعاية للمرتزقة المحتلين لعفرين ويقولون بأنهم لا يمارسون أي أساليب تتنافى مع حقوق الإنسان وهم يراعون قوانين ومعايير حقوق الإنسان وهم عادلين في في إدارتهم لشؤون المنطقة يعني يقومون بالترويج والدعاية لهؤلاء المرتزقة طيب كيف يقومون بهذه الأمور؟ ليس لقناعة ذاتية موجودة عندهم بل نتيجة لتوجيهات وردتهم من تركيا فدائرة. الحرب الخاصة والمخابرات التركية ترسل لهم بشكل أسبوعي توجيهاتها حول السياسة التي يجب اتباعها خلال الأسبوع القادم وهم يتصرفون على هذا الأساس. Belê temaşevan birêz li ser vê tometê jî radiwestin tometa ku Eldar Xelîl di hevdîtina xwe de li gel kenala Rojavayê bi ser PYD ve hatibû encamdan. Cardin tometê arasteyê ENKSê dike û dibêje ew tevaya binpêkirinên ku tên encamdan ji aliyê grûpên çekdar dermafê welatiyên Kurd e ENKSê perdepoş dike, textiye dike, vedişêre. Birêz Beşar dixwazim bersiva te bizanibim. Belê. Ez dibêjim vê ya yanî esas bi xwe jêr tune. Eve ya car dî ez dibêjim kareke dike ji bona mesela mesûliyê bide ser enekesê. Ez dibêjim ê me ew pê zanin qenewatê me çi ne, ew pê zanin bêtir di riya Amerîkana re, ew pê zanin di riya Îtîlafa me re Em karna dikin ji bona Efrînê, ji bo xelkê Efrînê, ji bo musteqbelan xelkê Serêkaniyê, Girê Spî vegerin warê xwe. Kesî ji me tu diayet ji wan re nekiriye, kesî ji me tu mesele tebrîr nekiriye ji wan re, kesî ji me vera bê bê filan kes filan derê wa kirin, bera delîlê xwe biqedimînin, bera negotinî were hema ji xwe re gotinê dike û dimeşe bera edilê xwe biqedimîne di vî warî de. Ez dibêjim delîl cem tune. Ez dibêjim ew nikar tiştekî bike, ew nikar delîlê biqedimîne. Niha karê ENKSê û ê ê PNKê di mufawedata de niha niha bi tewcîhatê Tirk e, niha întîqadatêk em dikin û tiştêk em dikin. Çima wesîqa teahudê dan ji bona ewak şeş nuqta weke berêz Kak Newaf wextê îşaret kir ser ji bo çi ê me nuqatê me ew her şeş in ew wesîqe yê û ê me anan dibêjin çima întîhakat tên kirrandin întîhakat dibin çima xelkê me digirin çima mekatê me çewtînin çima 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 em dibêjin çima îltîzamê nakin wesîqê a Amerîkana tiştê ji wan xwestine ew wextê va mesele dibêjin Dera û hiceca ji xwe re çêdikin ji bo mesela necaha mufawedata, bidawîkirina mufawedata li ser esaskî îcabî ji bona bi çê nebe û wê jî têxin stûyê enekesê û evê ya bi tekîd xelk giş zanin. Xelk giş zanin ev tiştêk aniha dibêjin û ev meselê tirka dixin nav û evana giş zera'a in, evana tev dê hicec û zera'a in ji bona Ge ew zanin ew mufawedata bi serî nakin, ew zanin ew vî karî berdewam nakin, ew zanin têkiliyê wan gelek in. Bi bi rijêmê re hene, bi Amerîkana re hene ser esasê muhareba irhabê û a a DAIŞ'ê, têkiliyê wan ji Rûsa qutlebûnê, têkiliyê wan heta muhawelatê wan hene û berê jî kirine heta bi Tirka re. Ême heger em şiklekî fermî rûniştinê dikin bi îtîcahatê siyasî re ewan Înkar nekirî heta bi mîtê tirkan rûniştine ne carkê û ne du da. Ez dibêjim ji xeynî vê ya jî, ji xeynî vê ya jî çima tiştê xwe nabêjin yanî ê têkiliyê xwe bi Îran re çi di riya Qendîl re çi di riya wan î mubaşir re ma aniha tedexula wan wextê derin bi wasetatê wesatetê radibin di navêna Lahor û Bafil de li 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 Silêmaniyê ma ev ne delîlek e ev ne îsbatek e têkiliyê wan Bi Îran re, bi Heşdê Şe'bî re, bi nizar li heta li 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 Şingalê têkiliyê bi Heşdê Şe'bî re xuyanê ew û Heşdê Şe'bî bi hev re nahêlin ew îtîfaqa dabêne Bexdad û Erbîlê ji bona Şingalê her serî ew in ê gina ew ew in ê ê muteawin in bi cîhatê din re wan tiştê xwe nabêjin ge ê wan biryarê wan ji Qendîl û Îran û rijêmê yî tên tiştî nebûyî dixin stûyê ene kesê nû elesas Tirkiye û derê hat. Em dibêjin evane hicec û dera'a in û em naxwazin di van di îro de di vî zerfê hana de bi rastî em têkevin muhaterata, em têkevin li hevdu vegerîn tişta em dixwazin bera bi şiklekî mêranî yan bibêjin em nakin van mufawedata û em nikarin bi wer bikin û em bi wer nakin ya hûn ê bidin dû me ya em nakin ji xwe daxwaza wan ev ê ya em ê bi dû wan dinya nakin. Ya em ê em ê li dû wan bin ne ino xwediyê qerarê em ê ne şirîk bin ya yan jî nakin. Eşkere bera bêjin em nakin ki ne vî rengî be. Bera wan întiyakat bera wan binûdê wê wê wesîqê bi cî bikin bera îltîzamê pê bikin û ê me ji alî me de zêdetirî carekê me me gotî û me ra li Amerîkî jî xistî sûret ki ê me bi nisbetî me encûmen tewafiqa kurdî tiştekî stratîcî li cem me ne tektîkê tevî ki em di hêviyê me tê di daîfê tevî ki em de Tevî wê jî em em ne bêhêvî ne, em dibêjin no wela. Mazal girayê Amerîkayê, mazal ge henê ê ê daxet li ser me jî li ser wan jî gikaribin me wan bigihîn hevdû. Car dijî ê me, me mewqif ne carkê û ne dudda û ne deha me mewqif dayî ê me em bi bi istinafa mufawedata re ne, em pê re ne ev mufawedata ne Baş, yanî tu dibêje tevî tevî dirustbûna hicet û behaneyan Ji aliyê em bêjin serkirdeyên PYD'ê be mîna Aldar Xelîl, Îlham Ehmed û gelek kesên di nava PYD'ê de her car her dem û demekê tometan arasteyî ENKS'ê dikin û dixin siwê wê de ku dan û stendin berdewam nakin yan jî bi ser nakevin. Yanî tevî van tometan birêz Beşar hûn geşbîn in ku dan û stendin bi ser bikevin bi gerentiya welatê Amerîka. Belê. Em dibêjin, em dibêjin ê me heger ne hêviya me Emêrkan bana hêviyê me di wan tune eslan eno ew ê ew ê mufawedata me berdewam kirî. Eno em dibêjin yanî Emêrkan raîn ji vê meseleyê rê hêvî cem me çêdibin ku eno mumkin e bibê we illa li cem me em berê zanin tarîxiyên em zanin ew kesî qebûl nakin li Tirkiye kes qebûl ne Kurdistana Bakur kes qebûl nekirine ehzab qebûl nekirine ehzab tune kirine Li vir jî dixwazin wa bin yan jî ya dixwazin ehzabê wek me tune bin yan jî dixwazin em ehzab bin wek ew ê gildor wan bên bê re'y û bê tiştek û bê em hema ji wan re bêjin e û em li dû wan bin û bi vî rengî ew dixwazin. Ew ne şeraketê dixwazin, ew ne ew ne şeraketekê di qerara siyasî de ne şerakete şeraketa heqîqî ew naxwazin ew dixwazin em muşarik bin bi wan re, em ne şerîk bin bi wan re. Ew ferq di navbêna her du de heye muşareket tiştekê û em şirîk bin di qerarê tiştekî din e û ew vêya qebûl nakin û raî Amerîkî di sûret de yî bilkamil ev meselana tev di jêr hatine gotin û bêtir jêr hatine gotin di xiyaba wan de di wî wextê di her zerfekî de ecwa umûr menaxat tehîye dibin ji wan mufawedata berdewam bikin ew ê ya ciwanê wan ê şoreşger kar nabikin ya ew ê mewaqif naderxînin ya ew ê tesrîhat nabidin ya ew ê Niha meselê hîn hûn ê bên ser mesela Başûr niha çî wan ji mesela Başûrê tiştek heye di navbêna PDK û û PKK de li wan derane heger tiştek heger sîra'ek heger meselakey çima divê em ê tedexul bikin ji vê derê divê em ê tedexul bikin di wir de ez dibêjim ecindê wan hene tiştê wan hene xelfiyat wan din hene xelk heqîqeta wan kamil zanin xelk zanin xizmet kî dikeve xizmeta Tirka kî kî îaz û tewcîhatê Îraniya dike Xelk vana giştî zanin lê tevî wê jî me got mazal Amerîka pê rabûyî û berî wan Frensî pê rabûne û mazal dolê mezin tê de ne û mazal wa li cem me hêvî çêbûn ku em bikaribin em wan bi hev re van mufawedata berdewam bikin belkî em bigihên encamnî îcabî ji bona miletê xwe ji bo em têxin xizmeta qediya xwe û a miletê xwe. Hêviyê me bi rastî jî bê bê belê. Ji bo ku em biçin tometa çara jî em hîn behsa dan û satinan dikin bi birêz Newaf tu jî tu li gel nerîna birêz Beşarê dibêje em hîn geşbîn in ku bi gerentiya Amerîka dan û sandin bi ser bikevin. Her du alî bigihên rêkeftinê giştî. Ez ji xwe mamoste Beşar tiştin gotin. Balkêş yanî destpêka diyalogê ne bi îrada xwe derbasî diyalogê bûn. Ne bi îrada xwe derbas bûn, bi next û fişara Emrîkiya de derbas bûn. Di meselên din de nependî êgo mehajê tune bû. Di bin tewafûqatê diwelî derbasî bûn. Ji bo mewzûê DAIŞ Emrîkî hacetî wan bûn, gerekî wan bûn ji bo tivingê û şerê DAIŞ bikin. Emrîkiya xwest ewana bimînin, derbas bûn hêwarê. Ji roja yekem diyalogê dest pê kiriye hetanî dohna pêr ev vîdeo derketine. Rojane, rojane Aldar Xelîl muberrata û hinceta dixê destê meclisê de û meclisê karê bi dengê bilind jî di nav xelkê xwe û layingerê xwe bibêjê, bêjê evaya nikarê bike ji roja ewil de, ji wextê ji destpêka xalê baweriyê de. Dev ji xalê baweriyê berdan, ewan bernedan, dixwest em ji wê çaxê bibêjin em nakin ji bo hiceta we bê bê bine, ji bo digirtiya nehiştin. Du wê de du de gelek tişt kirin ez naxwazim wana bijmêrim. Hetanî sutandin û xirakirin û girtina ofîsa. Ana gihiştiya hemî jî ev çi bû? Ne ji tirsa bû, ne ji tirsa bû. Baweriya wek mamoste got Emrîka wek dewletek mezin û xwedî hêz û û garantî dan û zemanat dan em derbas bûn. Alîk jê aliyê din Meclis Encûmena Niştîmanî Kurdî baweriyê wê bi yekrêziyê hene. Armancê wê yekrêzî ye. Dizanê armancê wê çêbûnek pêşeroja Sûrî de hebûneke wê hebe, dozeke wê ji bo cî bi cî bibe, ewaya jî bi cî bi cî dibe ne bi nakokiyê kurdî kurdî de, bi yekrêziya kurdî kurdî de. Ji ber wilo gelek tiştê gelekî zehmet û gelek bikirana sedem û birawestandana xwest wek kurdî dibêjin da qurpand û da paş guhê xwe kir, got xem nake ji bo em berdewam bin. Ana gihayî astekê. Emrîkî ji bo pirsa te yê carê ez ê bêbêjim û geşbînim yan ne geşbînim. Ê me ez dibêjim e baş e. Ez dibêjim Emrîkî heta anha hîna bi rola xwe, bi dewra xwe a ku tê xwestin a garantî, dext û fişar nekiriye. Yek ji di duwayî, yek ji di duwayî. Yan wek ez dibînim. Nerîna min, ew demê dixwazê demê biqulipînê, ji bo Tirka rawestînê û derbas nebê problema mişkila çênekê, ji bo mewdûê şerê wê ji DAIŞ re û ji bo hinek tiştên mesela. Yan jî hîna Kurd derbasî muadela Emrîkiyan nebûne a Şerqil Ewset a Rojhilata Navîn weke miletê Ereb, weke ê Tirk, weke ê Êran, Firs, weke Îsraîl Hîna cem wê derbas nebûne we illa gerek dext û fişarek zûtirîn wext bikira û ana dema ana de bigota divê hûn ya yekrêziyê bikin heger yekrêzî berjewendiyê wê tê de hebin, heger mesleha wê tê de hebin. Yana û yana wê vegerê dema berê wê rejîm vegerê wek dema berê 2011 devera Kurdî. Baş e birêz ez ê behsa Tometa çara jî bikim ew jî bi kurtahî bes ji ber ku hîn mêvanek me din jî heye li ser mijarek din. Behsa derbederên Efrînê dike û vegera pêla derbederên Efrînê dike dibêje xelkên Efrînê li ser destê grûpên çekdar rastî binçavkirin, lêdan, eşkencedan û destdirêjiya namûsê hatine. Armanca wî ji vê yekê çi yê di vê demê de dema ku xelkên Efrînê derbederên Efrînê vedigerin ser mal û milkên xwe. Dema ez dibêjim ji xwe em tu dîfaê di ber van meselê wilo de nakin. Mesail henin, tiştên henin, tiştê xerabiyê henin û xelkê xerabî gelek bi heqê miletê me wa jî kir û grûpê çekdar jî dikin û evana şerê paqij nîne. Di wextê şerê de û çekdariyê de hemû tiştê xerab dibêje. Bes a herî muhim, a ji gişî muhimtir tu di mala xwe û li erda xwe û li ser xaka xwe bê kuştin, baştir e tu li ber devê deriyê xelkê birçîna bimrê û tu tu li ser erda xwe bê. Rojek ji roja heger îhtîlal e û heger hatiye îhtîlal jî kiriye wê ne xwediyê vê erdê bi heya dawî bê, wê her rojekî derkeve divê tu li ser erda xwe bê. Ji ber tundbûna derbederên Efrînê li ser vegerê niha behsa vê yekê dike dibêjin ew kesên vedigerin yan jî xelkên Efrînê rastî destdirêjiya namûsê tên rastî binçavkirin, rastî lêdan û îşkenceyê tê dixwaze rêgiriyê yan jî rê li ber derbederên ku vedigerin ser mal û milkên xwe bisekinîne. Propaganda ye. Propaganda kî dikin dijî xelkê. Ev xelkê Efrînê bera ew ji me re bibêjin bê rast ev tiştaya dibê ya nabê. Heger bibê ême em amade ne weke Encûmena Niştîmanî Kurdî em nabêjin wê wê tune bin. Wê hebin. Heger hebin ême em amade ne wek Encûmena Niştîmanî Kurdî em îtîlafê bibînin, em Tirka bibînin, ji bo vê meselê rawestînin û ev tiştê ha nebin. Bes îro roj vê vê wextê li ser ragihandinê dibêjê ji bo xelk bitirsin neyên, derbas nebin û erca armancê wî pêk bên ji bo bimînê Efrîn bimînê di bin îhtîlalê de wek nimûna Kurdî dibêjin min gelek cara ev gotiye ez ê dîsa bibêjim wek ê go bavê xwe kuşt ji bo sûnda bi tirba wî sûnd bixwe. Dixwazin xelkê Efrînê venegerin ji bo karibin bêjin hava Tirk di Efrînê de ne û em ê şerê wan bikin. Belê, zor spas ji bo her du mêvanê me birêz Newaf Reşîd, Serokê Nûneratiya ENKS li Herêma Kurdistanê û birêz Beşar Emîn, endamê Polîtbûroya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya îro li mêvanê me bûn. Li ser vê babetê gelekî spasiya we dikim. Zor spas ji bo te mamoste.